Li ser mijara nameya birêz Siyamend Haco bo dûrxistina birêz Fuad Elî ku Ebdulhekîm Beşar anhamê berê xwe bidine Berlînê û ji wê dê Siyamend Haco endamê Komîteya Têkiliyên Derve di Anekesê de bi me re ye. Birêz Siyamend tu bi xêr hatiyî vê bultenê. Ev nameya ku te nivîsandiye xuya ye bi rengekî bi dizî we nivîsandiye we tenê li ser endamên Anekesê hatiye belakirin. Gelo Tiştekî wisa çima di kongrekî rojnamevanî de neyê gotin li pêşiya alavên ragihandinê û çima ne berî danûstandinên Cinêfê, çima niha di danûstandinên Cinêfê de? Pêşî dixwazim bêjim ev name min ji Emîndariya Giştî re ya Encûmena Nîştîmanî Kurdî re rê kiribû. Min dixwest ev Xale Hanakê em di nav xwe de pêşî guftûgo bikin, ez bawer dikim ne tiştekî ser ragihandinê em biaxivin, bes xuya dikê name hatiye neşirkirin. Ez dibînim weke di rapora we de hatiye gotin nakokî heye di nava encûmanê de, ez bawer dikim ti nakokî nînin, nerînê cuda hene. Yek jê û ev bêhtir hevalê Encûmena Nîştîmanî û Emîndariya Giştî jî di daxuyaniya xwe de da xuyakirin, em nerazî ne ji netîcê çi Cinêv bê çi Desteya Bilind bê, qaxeza London em jê nerazî ne û biryar hatiye standin û kak Hewas jî got heke guhertin çênebin em ê xwe vekişênin ji Desteya Bilind. Ev ti xîlafet nînin, hemû yek nerîne û li vê dê em digihine cihekî ku ez cudabûn heye di nerîna me de. Nerîna min û gelek hevalê Encûmena Nîştîmanî cudabûn heye. Ez dibêjim berî em xwe vekişênin ji desteya bilind re, divê em bifikirin belkî kêmasî li cem me jî bê û ez gihame wê baweriyê Kêmasî ke her du nûnerê me di li Cinêv yek jê Doktor Ebdulhekîm Desteya Bilind e û Kak Fuad Elîko min got berî em xwe vekişênin divê em gaveke berî wê nakê bavêjin belkî heval nedî em rêkin cihê wan nakê bigirin karibin rêkberiya erebî razî bikin va nakê nikarin. Belkî gelek mihawle Belê bêz Siyamed bibore ev şeş sal in civîn û danûstandin ji bo Sûriyeyê têne lidarxistin. Ne rikberî erebî tiştek bi dest nexistiye ta ku du kes ji nûnerên Kurda tiştekî bi dest bixin. Ew qas civîn û ew qas danûstandin rewşa Sûriyê hîn nehatiye guhertin ta ku du kes karibin rewşa doseya Kurdî li Sûriyê çareser bikin. Ne ne rast e. Yanî ev nerîneha şaş e. Ez dibêjim Desteya Bilind nerînek daye xuyakirin, ew qaxeza London bi navê nakê hatiye xuyakirin, gelek xal tê de hene ser pêşeroja Sûrî, çawa îdare bibê Sûrî û behsa la merkeziye îdariye hatiye kirin. Em Kurd û em Encûmena Nîştîmanî nabînin mafê me tê de hatiye parastin û ev qaxeza hanakê bin kontrola endamekî me Doktor Ebdulhekîm derbas bû. Wî nikarîbû rêkberiya erebî razî ke, desteya bilind razî ke ku daxwazê me bikevine vê qaxeza London. Ev yek. Ya di dua qaxezeke dê mestûra heye di Cinêf ya çara hate belakirin 12 xal tê de ne. Dua 12 xala de behsa Kurda nayê kirin. Ez nabêjim Cinêv serkeftî û ne serkeftî û bes qaxez hene, wesîqe hene ji aliyê demestûra, ji aliyê rêkberiya Sûrî û her du cihe daxwazên me pêk nayênin û divê em bifikirin çima wisa ye. Em ji xwe re hesanî dikin wextan dibêjin rêkberiya erebî dijî me ya urûbî ye şovinî ye 100% rast e hejmarek mezin nav wan nakê de şovinî urûbî ne bes dîsa jî divê ez bi hewriya min de di nûnerê me hene divê em bipirsin karîbûn wezîfa xwe rabin, wezîfa wan nakê çi ye, daxwazê me bi cî bênin. Daxwazê me bi cî nehatine, divê belkî em du wedî jî bişiyênin, ew jî daxwazê me bi cî newên, hingî em ê biryarê stên wela ne bi nûnerê me ve mesele girêdaye, em nikarin rêkberiya erebî razî bikin û UN em razî bikin. Ji Ez kesekî weke komîteya têkiliyê ji derve danûstandinê min jî bi grûpa dê mestûra re heye û ji weke ji me re hate gotin nûnerê me. Di li Cinêf de daxwaza me heta niha ne li Cinêfa sisiya ne li Cinêfa çara mesela kurdî anîne ziman û ev sebebeke jî ku. Belê birêz Siyamend, gelo va li gorî va gotinê te ne pêwîst e ku enekesa û rikberiya Sûrî li Stenbolê, li Hewlêrê, li Riyadê, li deverkê bicivin beriya guherina herna Cinêfê, herna danûstandinan li hev bikin li ser hin biryaran û piştre berê xwe bidine bidine danûstandinan da ku eger nakokî hebin di pêşî de wê nakokî derkevin û helbet wê aliyek ji wa wê neçe Cinêfê ne di hundirê Cinêfê de û ev nakokî derkevin. Ne ne mesela di hundirê Cinêfê de civîneke emenderiya me ya giştî hebû û ev ji mêj ve tê guftugokirin û ez yek ji wan nakê bûm ji mêj ve min daxwaz kir em nûner nedî bişiyênin. Ji ber ez netîca qaxeza London ez xwe nerazî bûm û encûmen giştî nerazî bû. Mesela danûstandinê bi perî hingî pev re biaxivin ev zêdetirî şeş heyv e em daxwaz dikin em desteya bilind re rûnin civîneke me li gel hevdû çêbibe komîteya têkiliyê derve û desteya bilind heta hevalê heta niha hevalê me di desteya bilind de nikarîbûn vê civînê ji me re amade bikin. Ev jî kêmasîk e. Bas dîsa jî nûnerê me Doktor Ebdulhekîm Beşar ne bas nikarîbû daxwazê me pêk bênê vekirî belkî were jî ser ser Orient News jî dîfahê di ber vê wesîqe hade dike û baweriya min de ev wesîqe gelekî xeter e. Tiştek heye doktor nayênê ziman ew xala yazdeha di wesîqa London tê de dibêjê demokratiya gelemperî yanî ev nakê gelekî xeter e ji me re di hemû welatê kêmnetew tê de divê vêto yê va kêmnetewa hebê û ev nakê di wesîqa London de hatiye nivîsandin û qaxiza talî ya doktor ji desteya bilind re şiyand Ez bawer dikim kêmasî tê de hebûn. Mînak Encûmena Niştîmanî ya Kurdî dibêjê zimanê pêşî di herêma Kurdî de Kurdî ye. Dektor di nama xwe de dinivîsênê zimanê duwa di herêma Kurdî de Kurdî ye û ev nakê kêmasî ne divê em bêne ziman û ez kesek im ez di wê baweriyê de me çi kêmasî hebin ji ber mesîrê me Kurda pê ve girêdaye divê em bêne ziman û em vekirî ser biaxivin û ev Em Encûmena Niştîmanî grûpek ji 11 Birêz ji bo kurtbûna demê ez ê pirsa xwe ya dawî ji te kim birêz Siyamend. Weke gotina te û gotina birêz Hewas Xelîl eger xwestekên we pêk nên û nê xwe vekişînin ji nav vê rikberiyê û vekişandina we ji laşekî siyasî wisa ku li di hemû danûstandinan de pênasîn pê tê kirin. Gelo wê ta çi rêjê bandoriyê li we weke ne kesê bike nexasim ku Rojavayê Kurdistanê jî karê we qedexe ye li wê dê. Gelo Kurdî ji kerema te re? Ez bawer dikim kêmasiyê vî wextê hene kê em xwe ji Cinêf û Desteya Bilind vekişênin. Heke biryar Mendariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ev biryar standiye, bas em ji danûstandinê dîplomasî xwe dûr dikin. Gavekê berî hingî em gava dûa berî gava pêşî tavêjin. Em gava Pêşî bavêjin nûnerine dî bişiyêne, desteya bilind bişiyêne Cinêf û em ê meyzên heke wa jî ti encam dest nexistin hingî wexta em bêjin em nikarin vê rêkberiyê re kar bikin û em nikarin mafê miletê xwe bi dest bixin li Cinêf em xwe divekişên. Di vî wextê ha de şaş em vê bikin bihêlin gava pêşî em bikin dûre gava dûa. Siyamend Haco endamê Komîteya Têkiliyên Derve de ne kese de ji Berlînê gelek spas bo dem û beşdariya te.